Mesela me îro rengê tîşortê öcalan e. Mesele çi ye? Piştî salan îro cara yekê vîdyoyekî a öcalan tê de daxive hat belavkirin ji îmiraliyê. Naveroka wê, siyaseta wê çi dikin wê çi bikin hê, ew ne mesela me ye. Mesela pisporên vî karî ye. Pisporên vî karî, eleqedarên vî karî li ser wê biaxivin û daxivin jî. Em ji xwe re aliyekî wê jiyanê mêze bikin. Rengê tîşortê öcalan, mesela me ev e. Çima ew tîşort lê kirine? Markaya Lacoste lê kiribûn. Lacoste markayekî gelekî delal e. Ez bi xwe jî jê hez dikim eyb be mirovbêje û di vîdyoyê min din de belkî hatibe dîtin jî. Lê rengê wê çima? Ya herî mühîm jî ev e, ji markayê wê de tir. Bi vî vîdyoyê helbet gelek reklamê markayê çêbû, em jî belkî anha reklamê markayê dikin, ev meseleyekî din e lê rengê wê gelek mühîm e. Çima rengê gewr li xwe kiribû? Kî ew tîşort ji bo öcalan biribû û kî gotibû vê li xwe ke? Mesela çima ne tîşortek rengireş yan lacivert ku hê giraniyê xwe nîşan dide û reng, yan jî mesela çima ne tîşortekî sor, dibêjine Kurd ji sor hez dikin, got bila sor be, kurşekî wî zêde be. Yan jî çima ne rengê spî? Ma mesele ne mesela aştiyê erê, rengê aştiyê jî rengê spî ye, çima tîşortek spî lê nekirine? Yan jî çima tîşortek kesk li xwe nekiriye? Tîşortên kesk ê Lacoste tîşortên xweşik in. Öcalan jî bi salan e qala ekolojiyê dike, qala hawirdorê dike. Lê nedihat gelo tîşortek kesk lê bikin. Çima gewr? Gewr rengekî navincî ye, newiyalê newiyalî. Gelo dibêjin hê jî pêvajo hê li holê ye, hê li ortê ye, hê rengê wê diyar nebûye. Gelo dixwazin vê bêjin. Binêrin tîşortekî me dibe ku derê, rengê tîşortekî. Pirsek din jî heye, öcalan di vîdyoyê de dibêje ez nebiçek bi hêza siyaset û aştiya civakî bawerim. Madek bi hêza siyasetê bawer e, wê çar çima ji dêvla tîşort gömlekek spî lê nekirine? Ku tê zanîn siyasetmedar piranî gömlekan li xwe dikin. Axir ji ku em diçin ku derê? Rengê tîşort, rengê jiyana mirov û helwesta mirov nîşan dide. Di vir de em hê nizanin helwest çi ye, loma me jî tenê pirs kirin, lê reng xwe nîşan dide. İnsan miheqaq wê ser vê yekê jî nîqaşê bikin.